Wezîrê nû yê derveyê Tirkiye Hakan Fidan bi awayeke fermî dest bi kar bû. Sayın Bakanım, çok değerli. Fidan dema ku postê xwe ji Wezîrê Berê Mevlîd Çavuşoğlu'yê radest wergirt, behsa wêyekê kir ku dê wezîrtiyek çawa bike. Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuna ve temsil ettiği değerleri... Ez ê li gor nêrîna serokkomarê me û nirxên ku ew nûnertiya wan dike kar bikim. Ez ê ji bo xweşhalî û ewlekarî û yekperçebûna dewlet û milletê me hemû hewlên xwe bidim. Ez ê nêrîna siyaseta derveya netewî ku serxwebûna welatê me û serweriya viyana netewî ya milletê me li xwe digire pêşvetir bibim. Hakan Fidan. Hakan Fidan di nava kabîneya Erdoganî de tekane kesek û pirsa Kurdî baş dinase û ji ber vê pirsê digel berpirsên PKK'yê çendîn caran civiyaye. Civîna yekemîn ku raya giştî pê agahdar e hevdîtinên Oslo'yê ye. Hevdîtin navê xwe cihê ku birê ve diçû ji bajarê Oslo'yê Norwêcê digire û bi navbeynkariya saziyekên navdewletî di îlona 2008 de dest pê kiribû û heta havîna 2011 berdewam bibû. Hakan Fidan jî wekî şewirmendê Serokwezîrî di 2009 de beşdarê civînan dibû. Di sala 2010 de jî dê bibûya serokê mîtê û êdî dê serpiriştiyariya danûstandinên digel PKK'yê bikira. Li di çardehê tirmeya sala 2011 de li bajarokê Farqînê di navbera gerileyên PKK û artêşa Tirkiyê de şerekî dijwar rûda, 13 serbaz û 7 gerîla canê xwe ji destan û ev bûyar pêvajoya Oslo'yê dawî kir. Endamê desteya rêvebir ê PKK'yê Murat Karayîlanî di hepeyvînekê xwe di 28 Nîsanê de eşkere kiribû ku di 2010 de dema hevdîtinên Oslo'yê xetîmî bûn, Fidan ji bo çareseriyê xwestiye li Qendîlê digel wî bicive. Lê wî red kiriye û gotiye girtîxaneya rêberê PKK Abdullah Öcalanî nêzîktirê Enqereyê ye bila Fidan biçe wir. Ji xwe dezgeha Fidanî gelek caran diçû wir û pêvajoya aşitiyê jî di encama wan serdanan de dest pê kiribû. Fidanî jî di wê pêvajoyê de roleke çalak gerandibû. Li heman Fidan pişt tişkestina pêvajoya aşitiyê roleke dijwar a şerî gerandibû û di serdama seroktiya wî de mîtê zêdetir 100 operasyonên taybet li dijî berpirsên PKK û YPG'yê kirin. Li ser danûstandinên Fidanî li xwe hatinek jî ji hevserokê berê HDP'yê Selahattin Demirtaşî hatibû. Demirtaşî di dadgehkirinekê xwe de eşkere kiribû ku Fidanî di dema pêvajoya aşitiyê de pêşniyara şûngiriya Öcalanî li wî kiriye, lê wî ev pêşniyar red kiriye. Silahlı olan mücadeleyi sonlandırma. Ji van hemû li xwe hatin û pêvajoyan eşkere dibe ku peywendiyeka nêzik a Fidanî bi pirsa Kurdî û PKK'ye re heye. Lê carê zelal niye ev peywendî di serdema wezîrtiya wî de çi bixwerebîne. Ji Kurdistan 24 Murad Ekinci. Sayın Bakanım bir saniye.